Bi tevahî yanî tê girîngiyan akademî û zanistekî wek zanista jineolojî yekem ji bo lêgerînek herî muhîm tê di civakê de. Tê girîngiya jineolojî di vir de zanistek civakî di hundirê xwe de her zanista himêz dike yan aliyê mîtolojî, aliyê dîn, aliyê felsefê, aliyê zanistên wekî di civakî, sosyolojî yenî van civat van zanista tev de himêz dike yek zanist ew ilmê mer'a ew jineolojî. Di vir di nêzîkatiyê wê ji civakê re bêtir e. Di vir şîrovekirina wê ji pirsgirêkê civakê re bêtir e. Wekî tê di vir de çareseriya wê ji pirsgirêkê civakê bi nerîna jinê yê, bi nerîna jinê bi hemû aliya de. Yanî dema ke jin nerîna xwe bide di vê zanista de zanin çilo van pirsgirêka çareser bike aliyê diriya felsefê de, diriya saykolojiyê re, diriya ekolojiyê re, diriya erkolojiyê re, mîtolojî de teva bi hev de girêdayî em nikarin ji hev de cuda bikin. Di vir de tê giringiya zanistekê wek zanista jineolojî ya di jî ji bo giringiya jineolojî ji bo jiyanek hevbeş, jiyanek azad yanî hevjiyanek azad. Dima wek em dizanin jî ev civakaya tenê li alîkî de çawa jiyan bike, li alîkî tenê bi nerînek tenê ew dê bi pûç dibe, seqet dibe, berdewam nake. Jineolojî wek zanistekê her zanist xwe dispêrê dê, di vir de civak xwe bispêrê dê, zanist çawa hevjiyanek azad, hevbeş jiyan bike bi rengekî paqijî ge, bi rengekî zelal, bi rengekî ilmî. Yenî jineolojî zanistekê her zanist xwe dispêrê û li vir ditê dema her zanist xwe bispêrê yek zanistekê dikare pirsgirêkê civakê bêtir şîrove bike, bêtir çareser bike, di bi mentiqekî û bi fikrekî ilmî nêzîk dibe. Li ser vî esasê han jî wek Meclisa Ermen li bajarê Hesekê girîngiya vê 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 zanistê dîtin ji bo li gor daxwaziya wan. Em tevlî wan bûn di perwerdakê de li bi ser jineolojî, qadê jineolojî, jineolojî ji bo çi jineolojî wek têgîn, wek wek zanist, wek çi dixwaze em çi karin fêdeyê lê bikin. Di nerîna me de girîngiya vê perwerdeyê taybet tê. Ev perwerdaya bi xwe ji belagê Pêkhatîkî ev 106 sal yani piştî komkujiya yani Ermeniya em dizanin 1915 de çawa di nav her pêkhatiya de winda bû hiliya. Di vir de wek zanistek civakî Kesê menî Ermen, Meclisa Ermenî de li ser esasê vêna dixwestin vegerin bik bibe jineolojî bingehek ji bo gikaribin ev dîroka windayî, ev çanda windayî vegerînin û yekem bi alîkariya zanistekê wek jineolojî. Di vir de wek min got tê xuyakirin jineolojî lê vegereke Ji bo yek xwendaneke, civak xwendaneke û bi taybet civakek hatiye yanî êdî hilandin, hatiye windakirin di van civakê de de. Em dizanin piştî 1915 de çawa hatin windakirin hin bi nav civaka Kurdî de, di nav civaka Suryanî de, di nav civaka Ereb de, Tirkî de. Li vir de me dest bi perwerdeyê kir ji bo ku em Em û kesên me nî Ermen em vegerin çanda xwe, vegerin dîroka xwe, vegerin û di nav vê çandê windayî de, di nav van çandê pir de vegerin xwe xwe bicivîn wek çandek taybetmendiya wê heye, xisûsiyeta wê heye, civaka wê cuda ye. Pir pêwîst bû em vêna bi wan re alîkar bin û wan jî ser vî esasî daweta Navenda Jineolojî kir ke em dikarin perwerda bidin. Perwerdê me êdî heftîk e yanî dor ji du saeta heya sê saeta rojane hejmarkî baş tê tevlî dibênin ji hevala ji pêkhatiya a herî balkêş bû emir yanî ne tenê emrekî mueyen hebû hem ciwan ciwan genc bi şewq muşareke dikin, nîqaş dikin, pirs dikin. Ev pir pir tiştekî muhim bû û cara yekem ne tenê ciwanê jin. Hem ciwanê mêr jî yanî. Dema ciwanê mêr rastî balkêş bû cara yekem yanî ji bo me ev xweş bû dema hînî ciwanekî xortek bipirse li pey agahiya keve û bi rengekî zanistî xweş bû. Êdî dibîne bandora jineolojî û alîkariya jineolojî van vê civakê çawa ye û ji bo van ciwana çawa ye. Mijarê perwerdeyê wek min got yanî Her herî qadê ji no jî ne, di aliyê aborî de, di aliyê ji no jî siyasetê de, ji no jî çand, hevjiyana azad e, hedê hereka teherurî ya femîna, behsa femîniyê dikin, hereket teherur mera li Kurdistanî ye meselen, herekatê teherurê jinê bi tevayî li cîhanê de û di Kurdistanê de û di Bakur û Rojhilatê Sûrî a bû sembolek ji jinê cîhanê tevayî re bê çawa jin karîbû Xwe pêş xista û di vir de jî dewra jina ermenî hebû, cê wê hebû di vê şoreşa jinê di vir de. Her dem tenê jin serbixwe bû. Li vir xwesteka kesin mey ermen gizlam jî tevlê bin evaya balkêş bû, cê pir rêzgirtinê bû ji me re û tiştên pir xweş dide xuyakirin. Îhtîmama vî mikewnî bi teva ne tenê jin, hem zilam hem jin ji bo vegera çanda wan li ser erdê û xwe bicivînin, çandek windayî vegerînin, pêkhatîkî windayî û jinik windayî. Balkêş bû ji bo min di perwerdê de Hat xuyakirin çawa zilamê ermen li gel jina ermen alîkariyê pêr dike ge dîroka xwe vegerîne, li dîroka xwe windayî û li gelê ciya wî jî pêş me dikir çawa jina ermen dida nasîn. Evaya yanî tê xuyakirin hev jiyanek hevbeş di vî di vî pêkhatiyê han de orta vî pêkhatiyê han de çi qêsî xweş bû êdî bi ku diçû bi ku dihilîha çir winda bûye heya çi astê maye em li vir kar dikin ev û em û vê meclisê di riya zanistekê. Ես Արշալույս Բերբերյան, ես անդամ եմ Հայկական սոցիալական խորհրդի մեջ։ Մենք այսօր Jineolojî դասեր ենք կառնենք մեր սոցիալական խորհրդին մեջ։ Իրեն կարևորությունը, որ մենք ետ վերականգնենք մեր կորսնված հայկական ընտանիքները, ետ իրենց դասեր տալով Jineolojî ընթացքին իրենց վերադարձնեն իրենց մայր լեզուն, իրենց սոցիալական կյանքերնին, ինչպես էին որ ապրում հին ժամանակ եւ մինչեւ այսօր, ետ վերականգնենք իրենց կուլտուրան եւ իրենց երաժշտությունները, հայկական երաժշտությունները, հայկական պարերը։ Jineolojî-ն շատ կարևոր է բոլոր սոցիալական ժողովուրդները գիտնան ինչա որ կարևոր է, որ իրենց միշտ դասեր կուտան եւ իրենց կվերականգնեն հին սոցիալական կյանքերը մեր հայ մեր հայրերը, հին հայրերը ինչպես էին կապրեին եւ մինչեւ այս դարերը։ Եվ շնորհակալություն Jineolojî անդամներուն, որ մեզի հայ սոցիալական խորհրդի մեջ դասեր կուտան։ Jixwe ev perwerda a Jineolojiya tê stendin gor xwesteka meclîsê me a civaka Ermenî me xwestiyê û jixwe em bêtir em jî tê hazir dibin ev perwerdaya giringiyek wê heye dîrokî. Yanî em meclîsê me bi hacetê vî tiştî karibe çawa karibe xwe nas bike ji bo gelê xwe yê gondayî di nav gelê Çanda erebî de, çanda kurdî de, çanda tirkî de, çanda êzîdî de ji xwe winda bûyî piştî komkujiya a 1915. Ji bo vê yekê em bêtir dixwazin heqîqetê vegerin. Yanî heqîqetek hebû, komkujîk hebû, windayî hebû. Her tiştê me ji destê me girtin, zimanê me, Dîroka me, çanda me yanî her tiştê me bi rastî dijminê me ji me dizî. Ji bo ku em karibin vê çandê em vegerînin me pêwîstî dî û perwerda wek perwerda Jineolojiya bê stendin em karibin hêdî hêdî em û endamê me yê meclis xwe bêtir nas bikin. Em çawa em gelê xwe. Dora vî meclisî to bikin. Ji xwe girîngiya herî mezin ji me re ev e û ji bo ku em karin xwe bidin naskirin divê em her tiştî pêş dibibin ser asasê nûhevayê dîrokek me heye dijminê me em qir kirinin. Îro va em hene. Yanî em zarok zarokê Kalik kal, bav û kalê me gelek zerar û zehmetî dîtin. Îro givayê ev meclis di hundirê Xweseriya Demokrat de me mecal dî û bê çêkirin. Em karibin em jî wek heme çandê ê di hundirê Rojava de dewra xwe bilîzin. Em bêtir karibin yekîtiya gelê Ermenî ê windayî em wan to bikin ser hev û dewra xwe rabe.